دم باش تماشاوان نیجا ام به تیگین هفته لپیش بریوانه و هفته امل سر تیگین کنفدرالیزم دموکراتیک بسکنن ریبراپو پروژه کنفدرالیزم دموکراتیک آکو د سال 2004 ده زلال کر خست روژه و تفگر آزادی و جواک کردستانی گوت اگر ویج بومن پیناسیک صفاتک بیب کارانین از ریبرتیا کنفدرالیزم دموکراتیک پیشنیار دکم جبو وان کسین کو کنفدرالیزم وکی سیستما دولتدار دن رخینن گوت پیناسیا من کنفدرالیزم د پرتوگان ده تنه و به بیر خسکو او دام مزرینره کنفدرالیزم دموکراتیکه ریبراپو کنفدرالیزم دموکراتیک به وی رنگی اعلان کرد یک جبو گلن روشلات ناوین و حمو گلن جهان در باز داره لو ماجی گردونیه جملت پرستی و دولت پارێزی دوورە گرنگی دەدا نەتەو پارێزیە دەموکراتیک پێواژۆیە یەکیتیە ئەوروپایê وەکی سەنتەزێکê فێم دکە دو ڕێخستنبوونە نەتەوەیە دەموکراتیکە کو دەولەتێ ناگرە ناوە چارچەوەیە خۆ ڕێخستنبوونە کێم نەتەوان چاند زمان ئۆل جنسê û her wekî din esas digire sê seknên yasayî esas digire ev yasayên Yekîtiya Ewropayê dewleta unîter û konfederalizma demokratîk in. 4. Pergalek wisa ku li ser bingehê civakî cudatiyên etnîkî, olî, çînî li ber çav digire. Ancak hemûyan bi hev re dejiyandin. Terzê gotinê şeklê îfadeya hêmanên ekonomîk, kulturî, sosyal, hawîrdorî, pîşeyî û her wekî dine. خود دسپیره یک پارهبون و ریخستنبونا به سدان یکیان. 5. خود دسپیره سر اساس مدل که ریخستنبونا به طرز پیرامیده. رایه بریار اساسی لگل مجلس و دلگین گند تاخ و باجاره. لگل کومن خودی گوتن بریار و نقاشه. دلگین کو جناف گرسه و به ترجیح گل تین لهری جوره کوردیناسیونه که آواد کن. دلگه سالکی وکی مامورین گل دخبتن. 6. دخوازه کو لدیجی زختن جنسیت پارێزیya civakî bi awayekî pirmilî bê sekinandin û pirsgirêkên jinan bi têkoşîna azadiya jinê bên derbaskirin. Pêşbînî dike ku demokrasiyeke li ser bingehê ekolojiyê û azadiya jinê li her qada ku civaka Kurd lê heye bê rêxistinkirin û li dijî her cûre paşdamayînê û paşverûtiyê li ser vî bingehî têkoşîn bê meşandin. Mav û azadiyên takekesî bi pêşketina demokrasiya civakî re dike yek. 7. Dixwaze ku pirsgirêkên civakî bê ku serî li zor û şîddetê bêdayîn bên çareserkirin yanî xwedîspêre polîtîka aştiyê. Li dijî binpêkirina hiqûqê û êrişên li dijî welat, gel û azadiyan di pozisyona parastina rewade ye. 8. Li Kurdistanê mafê xwe yê tayînkirina qedera xwe li ser bingehê milletperest û dewletparêz nagire dest. Sînorên siyasî nake pirsgirêk, ancak sînoran jî esas nagire. Mafê Kurdan a avakirina demokrasiya xwe nas dike. Avaniyên Kurd ên ku li İran, Tirkiye, Suriye û Iraqê çê bibin tên bahev û federasyonan pêktînin. Federasyon jî tên bahev û konfederalizma jorê pêktînin. Heger dewletên unîter hiqûqa konfederal a demokratîk nas bikin, hiqûqa konfederal a demokratîk jî hiqûqa unîter nas dike. Neh, li rojhilata navîn ferzkirinên hêzên kapitalîst û emperyal demokrasiyê pêş naxin, ancak dikarin demokrasiyê îstismar bikin ve bijêrka demokratîk a ku ji nav girseyê pêş dikeve ancak konfederalizma demokratîk dikare serwer bike. 10. Li beramberî ala dewleta unîter rêzdar e. Ala konfederalizma demokratîk jî di nava zemînê kesk de roja zer û stêrka sor e. Rêberapo dûvre di pirtûkên xwe de li ser bingehekî berfireh ê dîrokî, teorîk û pratîkî, konfederalizma demokratîk diyarî gelên rojhilata navîn û cîhanê kir. Di paraznameya sosyolojiya azadiyê de di beşa şaxê wê civaka konfederalîst a demokratîk de
وسا دبêje. Formê dewletê yê bingehîn ê modernîta fermî netew dewlet e. Di modernîta demokratîk de hem kûf û berdêla wê sîstema konfederalîst a demokratîk e. Mirov dikare vê weke şêweyê rêveberiya siyasî ya nedewlet pênase bike. Ya xweseriyê dide sîstemê jî ev xisleta wê ye. Rêveberiyên demokratîk divê mirov ji sedî sed bi rêveberiyên îdarî yên dewletê re tevlî hev neke. Dewlet îdare dikin. Demokrasî bi rêve dibin. Dewlet xwedîspêrin desthilatdariyê, demokrasî xwedîspêrin rizaya kolektîv. Dewlet wezîfedar û tayîn dikin. Di demokrasiyan de hilbijartin esas e. Di dewletan de îcbariyet, di demokrasiyan de riza dilî esas e. Cudatiyên bi heman rengî mirov dikare zêde bike. Konfederalîzma demokratîk weke ku yeqîn têkirin şêweyekê rêveberiyê yê xweserî roja me ya îro nîne. Sîstemeke ku di dîrokê de bi tevahiya giraniya xwe ciyê xwe çêkiriye. Di vê çarçoveyê de dîrok ne dewletdar navendî belê konfederal e. Formê dewletê ji ber ku fermî bûye hatiye naskirin. Lê jiyana civakî zêdetir nêzî konfederalîzmê ye. Dewlet dema timî ber bi santralîzmê yanî navendparêziyê ve dibeze, berjewendiyên yekdestdariyên desthilatdariyê yên xwe dispêre wan esas digire. Naxwe nikare van berjewendiyan biparêze. Lê santralîzmeke hişk dikare van berjewendiyan bîsoger bike. Di konfederalîzmê de birova jî vê ye. Ji ber ku ya ku esas digire ne yekdestdariye belê civak e, bi qasî ku dikare divê xwe ji santralîzmê dûr bigire jê bireve. Ji ber ku civak homojen nînin û ji gelek kom, sazî û cudahiyan pêk tên, divê wan hemûyan di nava ahengeke hevpar de bike yekpare û wan biparêze. Ji lewra ji bo piraniyan rêveberiyeke zêde navendî rê li serhildanan vedike. Di dîrokê de bêhejmar mînakên vê hene. Konfederalîzma demokratîk ji ber ku her kom, sazî û cudatî dikare xwetê de nîşan bide hê bêtir pêk tê. Weke sîstem gelekî nayê naskirin. Ev ji ber îdeolojî û avahiya hegemonîk a şaristaniya fermî ye. Pênaseya wê ya fermî nebe jî dîrok bi awayekî bingehîn konfederalîst e. Bi tevayî rêveberiyên eşîr, qebîle û qewman timî bi wesfê têkiliyên sist destûrê didin konfederalîzmê. Naxwe zirar li xweseriya wan a hundir dibe. Ev jî hebûna wan ji hev belav dike. Heta împaratorî jî di avahiya xwe ya hundir de xwe dispêrin bêhejmar rêveberiyên cuda. Her cure rêveberiyên qebîle, eşîr û qewman, dînî, otorîteyî, qiraltî, heta komar û demokrasî jî di biniya împaratoriyê de dikarin bibin yek. Di vê çarçoveyê de gelekî girîng e ku mirov fêm bike împaratoriyên gelekî navendî têne zanîn jî bi awayekî konfederalîstin. Modela rêveberiya navendî modeleke wisa ya îdarî ye ku pêdîviya yekdestdariyê pê heye, ne ya civakê. Eger mirov bi baldarî çavdêriya xwezaya civakî bike, mirovê bi hêsanî wesfê netew dewletê yê ji qafesa hêsînî û wesfê konfederalîzma demokratîk ê azad dike bibîne. Netew dewlet çi qasî civakan ditepisîne, dike tek tîp û ji demokrasiyê dûr dixe, modela konfederalîzma demokratîk jî ew qasî azad dike, pir û demokratîk dike. Konfederalîzma demokratîk şêweyê bingehîn ê polîtîka modernîteya demokratîk e û di xebatên jinûva avakirinê de roleke heyatî îfade dike. Netew dewlet formê dewletê yê bingehîn e û timî rêl pirsgirêkan vedike. Konfederalîzma demokratîk ku şêweyê bingehîn ê polîtîka modernîteya demokratîk e, li dijî netew dewletê alternatîf e û ji bo rêvekirina li çareseriyê amûrê herî di cî de yê siyaseta demokratîk e. Em vê hefteyê li ser têgîna konfederalîzma demokratîk sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.